Rojavayê Kurdistanê silav ji bo we temaşevanê hêja. Ji bernama Turkê pirsa dîsa em ê li pêşberî we bin. Wekî her car pirs û diyariyê ku me hazir kiriye em ê li nava kolan û navçeyê Rojava bigerînin. Kam bi hev re bernama xwe bişopînin. Merheba ji te. Ehlen ehlen sehlen sehlen. Tu çawa yê rewşa te? Sax elhamdulillah sax baş im baş im sax. İnşallah tu her tim baş bimîne. Sax bî. Saxtir. Em dikarin te nas bikin tu ji kû derê yê çi karî dikî li vê dera? Ez ji Qamişlo me Brahîm Mihemed Brahîm ji Qamişlo me. Ser çavê me. Tu ji zû de yanî tu kevnare li vir ê yan tu nehatî? Walla ez zû dil vir im. Zû dil vir im. Baş e. İnşallah tu hîna bêtir jî li bajarê xwe bimîne. Em jî ji qenata Rojava ne. Ehlen sehlen. Sax be spas. Bernama me Turkê Pirsayê. Ev Turk mirey me pirsê xwe xistinê û min diyarî jî xistinê. Ê gi bersiva rast vedigerîne ez diyariyekê didim wan. Ez ê niha pirsêkê ji te bikim. Heger a rast te vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Tê hazir be? Ehe hazir im. Tê jêr hazir be? Ehe. Serê 100%? 100%. İnşallah. Niha me pirsa te derxin. Pirsa me jî li ser serhildanek e. Serhildana Şêx Seîd Pîran di kîjan salê dest pê kir? Di 15 di sêzdehê Sibata 1925 an, di dehê Adara 1920 an yan pazdehê Tebaxa 1930, yekê Eylûna 1927 an. Sêzdehê meha sala Sibata. Sêzdehê Sibatê 1925. Tu dibêje yanî di sêzdehê Sibata 1925 an serhildana Şêx Seîd Pîran. Şêx Seîd Pîran. Şêx Seîd Pîran e. Wekî di tu şek serhildanê zanê? Xwe serhildana Kurda bû. Serhildana Kurda bû neqeba Tirka û Atatürk û êdê de. Yanî ev serhildan serhildanek mezin bû. Serhildanên yanî sedsalên bîstan de bû di wan çaxanan de li gundê Pîran. Ew gundê Pîran jî a bajarê yanî girêdayê bajarê Egil e. Li wê derayê. Ji xwe ev serhildan serhildanek Kurda mezin bû. Yanî serhildana Şêx Seîd Pîran jî ke dîroka Kurda di yanî di vê tarîxê de em gelekî spasiya te dikin. Bersiva te rast bû. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Tê bixwaze tiştek ji me re dawiyê dibêje? Sax sax sax. Tiştekî nabêje. Em spasiya te dikin. Spas. Merhaba ji te. Ser çava ehle û sehla û hatina we gelekî kêfa me tê û gelekî ser çava em dibêjin ji we re kerem bikin cem me jî qedehek çayê qehwe. Hata û gelekî kêfxweş bûnin. Kerem Gelek spas. Tu li vê dera kar dikî? Em li vê derê kar dikin, em xebatê dikin, em nanê zarokên xwe derdixin û elhemdulillah gav û çav hebe malê dinyayê giş yê me royî ye. Belê belê baş e. Kerem bik suala te bi te. Sax be sax be spas. Ez ê pirsekê ji te bikim niha. Destpêkê berî em derbasî ev bin, dikare xwe bid naskirin tu ji kû derê yî? Ez Ebdulmecîd bavê Şivan im eslê min Silhî min gundê min ji Tiltêr e û em li vê derê xebata em mala xwe me anî Qamçê ji 73 de. Ama ma gund ne xweştir bû? Gund xweş bûn bes nema diqediya feqîrtî bi ser me dihat xwe ji tala wê feqîrtiyê bi ser kesî jî neyî em hatin vê derê nankê xwe derdixin. Tu dibêje bajar çêtir e ji gunda. Îro ro bajar nanê me derdikeve çêtir e ji gunda. Em wek berê nema karin kebaniyê me jî nema karin wek berê pez bidoşin û penêr çêkin û meşkê bikilin nema karin zeman çêbûye. Bêj rehetî jî ketiye cem însan dibêj. Sax be spas. Niha ez ê jî bêjim wek te got. Pirsek me heye ez ê ji te bikim. Eger te rast vegerand ez ê hediyakê bidim te. Tê hazir be? Kebanî jî hal belkî hediya kebaniyê ji bîra nekin. Got çêr dernekeve min nehewîne dorak. Tamam. Tamam. Tamam ez ê niha pirsa xwe derxim. Em ê pirsa xwe ji te bêjin. Pirsa me jî ser helbestvana ye. Helbestvanek e. Şêrgo Bêkes ji kîjan bajarê Kurdistanê ye? Hewlêr, Amed, Silêmaniyê, Kobanî. Şêrgo Bêkes. Şêrko. Ê xiyara ne dikarê bidê min bê kîjan e? Hewlêr, Amed, Silêmaniyê, Kobanî. Walla li gor fikra min ez bê Silêmaniyê. Dibêje Silêmaniyê. Tu çi ser wî nas dikî? Wekî di tu agahî ser wî. Dengîna wilo min bîst çi ser wî nas nakim bes gor malûmatê min gor efkarê min zanebûna min ez bê ji wê derê yê. Ji ez û şensê xwe dimînin. Wellahî em bêjin her bijî ji te re. Rast bû bersiva te. E rast bû ji Silêmaniyê. Ya zaroka wer. Ca zaroka çima yê were? Ê bo bawara min bê. Berê bersiva te rast bû Şêrgo Bêkes ji xwe ew bi xwe yanî helbestvanekî ji Hemedaniyê ye. Hemedaniyê e ji aliyê Silêmaniyê di sala 1940 li bajarê Silêmaniyê hatiye ji xwe hatiye dinyê yanî ji dayik bûye û di 2013 jî Çû ser dilovaniya xwe yanî wek tu bêje wefat kiriye. Belê em gelekî spasiya te dikin. Tu bixwazî tiştekî dawiyê ji me re bêjî. Ez gelekî ji we memnûn im ku wilo digerin û wilo kêfa min û televîzyonê re tê û wilo min we dinerin gelekî kêfa min tê û saeta we xweş û rehma Xwedê li dê bavê we bê û înşallah em ê têkevin xweşiyê li pêşiyê re tê înşallah. Her tim em wek daxwaza ku jî hebe wek Dibêjin emelek dilê we de hebe înşallah wê pêk were. Daxwaza me elhemdulillah ji fedla Xwedê rû ji me re biqede ni'metekî ji ba ê jor û înşallah em çiqasî herin em pêş kevin em paşî jî venegerin û saet xweş û gelekî ji wan memnûn im. Em jî gelkî spasiya te dikin ev jî diyariya me ye pîroz be. Xwedê Teala rehma Xwedê li dê bavê be û ez gelekî min îro zê li vê namînim kêfa min gelekî mû zarokên bê ser çavan hatin. Merhaba işte. Alo sas çavê min. Tu çawa ye? Canê te sax bê, tu sax bê Rabbî. Sax bê. Saxtir. Em dikarin te nas bikin navê te bixêr? Luqman Ibrahîm. Vê dera kar dikin e? Ha. Tu çi karî dikî? Xwedê em zencîre siwar dikin ji bo seyare derbas nebin hundirê sûkê. Belê baş e baş e. Destê we sax bê, quwet bê ji te re. Sax bê rehmet dê bavê te. Ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re ye, min pirs xistinê û min hediye jî xistinê. Ez pirsa li nava bajaran dikim, li nava Rojavayê Kurdistanê bi giştî yanî em derin her bajarî. Vê hefteyê jî me got em ê li bajarê Qamişlo bin. Oy sax be spas. Niha ez ê pirsa xwe ji te bikim. Eger te rast vegerand, ji xwe ê rast vedigerîn em diyariyekê din wan. Te jî rast vegerand ez ê diyariyekê bidim. Sax be Rebbî kerem ke. Tu hazir be? Kerem ke. Înşallah. Niha em ê pirsa te derxin. Tu hunermenda çawa ne yanî hunermend? Xwedê baş in ne xirab in. Ne xirab. Înşallah tê nas bike. Hunermend Hozan Mizgîn ji kîjan bajarî ye? Elih, Dihok, Îlam yan jî Efrîn? Na Dihok. Dibêje ji Dihokê. Xwedê min şaş nekî Dihok. Tu bersiva xwe naguherî. Ez dibê na. Wellahî. Ji ku dê niş? Mixabin. Dê xêr. Em gelekî spasiya te dikin. Tu dixwazî tiştekî ji me re bêjî, daxwazek te hebe yan jî? Sax bê na na da çikî nabêjin. Em jî gelekî spasiya te dikin. Spasiya te dikin helo sala. Merheba ji te re. Ser çavê min. Tu çawa yî? Elhamdulillah. Rewşa te em dikarin te nas bikin? Em navê min Husên e ji Enteriyê me. Wey ser çavê me. Ji xelkê bajar e? A a. Tu li vir kar dikî? A. Baş e. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev Tûrik im rê ye? Tu nas dikin e? Berê we bi kar tanî? Çilo bi kar? Yanî we berê bi kar tanî ev Tûrik. Digotin ev Tûrik. Ez nebûm we çaxê nebûm. A navê hebû Tûrik a. Me digot Tûrik a. Ama tu pê hisiyayê ne? Ji xwe ê min jî bernama me Tûrkê pirsayê. Ev Tûrik im rê min pirsê xwe xistinê û min hediyê xwe jî xistinê. Ez sualê xwe dikim. Ê got bersiva rast vedigerîne ez hediyakê dimê. Tê hazir bi? Ez hazir im. Ez ji te pirsekê bikim. Kerem kir. Tamam. Em ê niha pirsa te derxin. Nivîskarê Kurd Mûsa Enter di kîjan salê de hat kuştin? 1999, 1997, 1992, 1990. 1990. Nodî. Bersiva xwe naguhere. Na. Wirdi wirdi. Na. Wellahî mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta. Tu dixwazî tiştekî ji me re di dawiyê dibêjî? Saxiya we dikim. Em jî saxiya te dixwazin. Spas te re. Belê bînerên me ev welatiyek me jî li vir heye. Merheba ji te. Ehlen ser çawa. Tu çawa yî? Baş im sax. Wa dibê ji te re ser karê xwe yî? Sax bî. Karê kêmekî vir de ne ji kerema xwe dibin. Em dikarin te nas bikin? Faris. Wey ser çawa. Tu ji xelkê bajar i? A, ji Enteriyê me. Ha baş. Tu li vir yanî dimîne li ser karê xwe ne? Belê quwet bê ji te re dest pê ke. Em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tirkiye pirsayê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegerand ez ê diyariyekê bidim te. Û eger te venegerand tê çi bidime? Min lihanekê bidine te. Tamam, lihane jî me qebûl. Tamam, niha ez ê pirsa te derxim. Em binerin bê pirsa te çi ye. Çiyayê Qereçox li kîjan bajarî ye? Çew te got kî de? Dêrkê. Gotina xwe naguherê. Belkî ne ew bê. Ew e. Wekî de tu nas dike tu çûyî wan dera. Ha. Gelek cara çûyî yan jî tu tenê çûye. Sê cara yani. Çend cara? Du car sê cara teqrîben. Wekî de tu tiştek ser nas nake yanî tu nizanî. Ebeden. Ebeden. Berê ji xwe te got Dêrikê ne li Dêrik ez li naş derbêjim xeyarata dibêje Çewlig li Bakur ya jî Dêrik li Rojava ya jî Dihok li Başûr yan Îlam li Rojhilat. Ê te te got Dêrik li Rojava. Wela bersiva te rast bû. Her bijî ji te re. Ji xwe Çiyayê Qereçox çiyayekî li Rojavayê Kurdistanê ye. Li bajarê te dî dibêjin Dêrika Hemko. Yê me yê Rojava jê re dibêjin Dêrika Hemko. Yanî nêzî Bakurê Kurdistanê. Wela her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Me jî li hana te nebir mixabin. Em ê diyariya te bidin te kerem ke. Pîroz bê tu bixwazî tişek dawiyê dibêjin? Wela saxiya we dibêjim. Sax bî. Te dixwazin tu her hebî. Merhaba ji te. Hello Sara çawa? Tu çawa ye? Baş in sax be. Em dikarin te nas bikin, tu çi karî dikî, çi dikî li vir? Ez bavê Şepal im, ez karê şînkayî dikim li sûkê û. Belê baş e. Quwet bê ji te re dest pê kê, tu ser karê xwe yî biborîn belkî me te sekinan. Sax bi rehmet dê baş. Na çi pê vê ma? Gelkî me nasek. Sohbeta xwe bikin. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Ez ê têkem mijarê de. Bernama me ji bo ez gelkî te nesekinîn belkî tên cem te jî. Bernama me Tûrkê pirsayê. Ev Tûrk mire ye. Me pirsê xwe xistinê. Ne berî nalwê dem tê dîm gola û tûrik xweşik e. Îca ka belkî natsa, belkî nesîbê me tê de hebe. Înşallah. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegerand ez ê diyariyekê bidim. Hima ne zehmet be? Na, na, Zehmet nekin. Înşallah ne zehmet be. Înşallah. Pirsê me gelek in zatenê ne ez derdixim. Nivîskarê Kurd Mûsa Enter. Di kîjan salê de hatiye kuştin? 1999, 1997, 1992, 1990. Suala te zehmet e bes ew ew xwe ew hat herî hatî kuştin. Herî çawa mane stran gelek ser hatine gotin û kelam jî ser hatine gotin. Ê walla ez nizam bê kîja salê bes ez ê salkê ez û şensê xwe me bêjin. A ewil se 1999. Belê. Wekî de tu tiştekî ser wî zanî? Ez zanim wek şairekî kurd bû û. Nivîskar e, rojnamevan e, bi nav û dengê her kes wî nas dike. Bi destê bi destê îstixbaratê tirka jî. Jê re dibêjin apê apê Mûsa jî ne? Belê ev jî ev jî digote belê. Yanî tu dibêje 1999. Ez nizanim ew bes min texmîn kirine zêde. Serê we sax be. Spasiya te dikin ser sohbeta. Tu dixwaze tiştekî dawiyê dibêje bangek te hebe? Banga me spasiya we dikim ser vî karê we û tu tişkî dikim. Ser çav. Gelekî bi xêr. Here we ser. Merhaba ji te. Çawa tu başî? Ez baş im, spas. Te gotê ji me re bistrê ne? Tê çi stranî bêjî? Ez ê şervana bêjim. Tamam, ka şervana bêje em li te guhdarî. Şervano, xweziya daykim qurbano, tu nehêle tola me, bin destê xurfî ciwano, şervano. Şervano, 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 xweziya daykim qurbano, tu nehîle tola me, bin destê xurfî ciwano, şervano. Şervano şervano. Hey her bijî ew tenê ev bû. Tu tiştekî din ji me nabêje. Weke çi? Yani tu stranek din ê jî nabêje yeka Kurda yeka. Yekê bêne bîra min. Ez bînim. Baş kizanim te çi Stran gelek hene. Ha? Stran gelek. Tamam em gelekî spasiya te dikin destê te sax bê spas. Spas. Merheba ji te. Serçavê min, seserê min Sabê. Em dikarin te nas bikin navê te bixêr? Navê min Fîras ji bajarê Qamişlo me. Serçava em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tirkiyê pirsa ye. Seserê min, serçavê min we û bernama we û teva bi miletê Kurd teva bi. Sax bê ser û çavê te nav gula min gelek spasiya te dikin. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Heger te rast vegeran zê diyariyekê bidim. Bêj temam. Tê hazir be? Em amade ne bêj. Ez ê niha pirsa te derxim. Gerek gerek tu derxî ne? Ekîd. Hêviya Xwedê yê vê ne. İnşallah. Navê bajarekî, bajarê Mako. Li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Te bi Mako bihîstiye? Mako bihîstî vêna li aliyê Rojhilatê Kurdistanê ye. Rojhilat. Rojhilat e. Tu jê bawer ê yanî? Jê bawer im ez. Bawer im. Her çar parçe Kurdistanê, her çar parçe welatê me ye. Yanî tu dibêje li Rojhilat, Rojhilatê Kurdistanê ye. Rojhilatê Kurdistanê ye. Tu naguherî? Naz naguherim. Wala her bijî ji te re. Se serê min. Her bijî Kurdistan jî. Her bijî Kurd û Kurdistan jî. Her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Ji xwe li Rojhilatê ma ku. Bajarekî Rojhilatê Kurdistanê ye û dikeve Bakurê Rojavayê Îranê. Yanî bersiva te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin. Ez jî diyariya me ji te re. Tu bixwazî dawiyê tiştekî bêjî? Na bes e ez spasiya we dikim û spasiya bernameya we û qenala we dikim ez û gelek spas ji we re. Saeta we xweş ser serê min. Merheba Şer. Merheba Serçava. Tu çawa yî? Baş spas. Em dikarin te nas bikin navê te bixêr? Navê min Şerzad Brahîm e ji Qamişlo. Ji xelkê bajar e. Tu kevn li vir yan ne? Kevn û nû? Erê yanî tu nehatî bajarê Qamişlo yan jî tu zû de li vê derayî? Ê wala bavê min li vir çêbû îcar û cem we dimîne. Yanî ji çergata xwe dîtî tu li bajarê Qamişlo yî. Tu ne ji gund ma gundan, derdora gundan. Helbet em ji gundan e. Helbet bav û kalê me ji gunda hatin. Zû de hatine. Yanî te jiyana gunda kiriye? Rast e. Belê. Baş e. Ji xwe em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Tûrkê pirsaye. Ev tûrik min re yê min pirs xistine. Ez ê pirsekê ji te bikim. A rast e vegeran zê diyariyekê bidim. Tamam. Tê hezir bê? Tamam. Hezir. Înşallah. Em ê niha pirsa te derxin. Tu hunermenda çawa ne? Wala. Yanî tê nas bikê gelo? Yanî fikra te ser wan heye fenanîn yanî? Heseb. Heseb. Tamam ez ê pirsa xwe bêjim. Hunermend Hozan Mizgîn ji kîjan bajarî ye? Elih, Duhok, Îlam, Efrîn. Bi rastî Mizgîn hebû ji Qamişlo, koma Botan de bû. Mizgîn dibêje Hozan Mizgîn ne Mizgîn. Hozan Mizgîn ji kîjan bajarî ye? Elih, Duhok, Îlam yan jî Efrîn? Baweriya min de belkî Efrîn bê. Efrîn. Bersiva xwe naguhere? Na. Me got ew e. Yani ya ew bê ya ne ew bê. Ya ne ew bê. Wellahî mixabin. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Tu bixwazî dawiyê tiştek bêjî? Na sax bê serkeftinê ji we dixwazim. Em jî gelekî serkeftinê ji te dixwazin. Sax bê spas. Spas. Bihere. Merheba ji te. Ehlen û sehlen serçava. Çawa ye? Walla elhamdulillah tu sax bê tu çawa yî hevala te de? Walla ez baş im tu baş be em baş im. Walla elhamdulillah spasiya te dikim gelek baş im. İnşallah hûn her tim baş bimînin yadê. Em dikarin te nas bikin. Ahle û sehla Helîme Hisên. Belê ser çava tu ji xelkê bajar ê. A ji bajarê Enteriyê me. Tu hatiyê sûkê bigerê? Ez hatime sûkê bigerim û em hatine ba textor û em derketine vê derê. Belê baş e derbasî bi inşallah. Em jî ji qenata Rojavan e bernama me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik bi min re ye? Berê we bi kar tanî yadê? Berê ev ê berê na, berê me karê me hemû ev bûn. We çi karî pê dikirin yadê? Digotin xiratê dixistênê, pê Xirat me dixistênê, me da milê xwe em çûne derkî me xiratê xwe dixistênê em diçûn. Belê yadê. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te rast vegeran zê hediyakê bidim. Ahle û sehle ser çavan. A hazir im. Înşallah niha zê pirsa te derxim. Pirsa me jî Hozan Mizgîn. Ji kîjan bajarî ye? Elih. Ji bajarê Stenbolê ye. Ku derê? Elih yanî Batman yan jî Duhok yan Îlam yan Efrîn. Ji Elihê ye. Ji Batmanê yanî. Ha ji Elihê. Tu bersiva xwe naguherî? Na, bersiva xwe naguherim. Ev e, ebeden. Ev e. Ebed. Walla yadê rast bû her bijî ji te re. Ji xwe yanî hunermendek jin bû her kes wê nas dike. Hunermendek jin bû, bi nav û deng bû her kes wê nas dikir gelekî jî kê erê Belê belê. Destê te sax be yadê bersiva te rast bû. Ji xwe navê wê jî Gurbet Aydin bû. Di sala 1962 li Elih ji dayik bûye û di yazdeh Gulana sala 1992 jî şehîd ket. Em gelekî spasiya te dikin. Sax bê Rebî spasiya we jî dikim û ser xêrê bê Rebî înşallah ez gelek şehîda bimbarek dikim û ez rehma Xwedê li we dikim. Em jî gelekî spasiya te dikin. Ev jî diyariya me ye ji bo te. Pîroz be. Sax bê Rebî oxir bê alî. Belê bînerên me, gera me ya li bajarê Qamişlo jî li vir bi dawî dibe. Em bi hêvî dikin ku we demek xweş li ber ekranê xwe bi me re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din û bajarên din bimînin di nava kêf û xweşiyê de.